Welatekî weke Sûriye meselen welatekî bi dehê salan e di nava sîraekî de, di nava şerekî de ye. Yanî di guna jirkî ku ev rejîma Be'es hate ser îqtîdarên destpêkên salên şêstî. Ema ti xêrê ji bo Sûriyê neanî. Ti çareserî ji bo Sûriyê neanî. Her tim bi civaka navxweyî re nakok û dijmantî dida meşandin li ser esasê fitne. Fitne di nava gela de çêke. Xelkê Qamişlo derket salvegera 21emîn a serhildana Qamişlo şehîdê wê bi bîr anîn û ew serhildana bi bîr anîn. Çima serhildan çêbû 2004? Çi Kurd, Kurda çi bi rejîma Be'es kiribû? Rejîma Be'es çi ji Kurda dixwest nikanî jê bigirta? Hewcet bû meselen futbolek bibe bibe siyasetek pêlanek, bibe ciyê xîlaf û nakokî û fitnê di nava gelan de. Mesela rejîma Be'es kete vî warî. Xwe xwe nizm kir, xwe daxist ku li hember îrada gelê Kurd yanî siyaseta tinekirinê û înkarkirinê pêk bîne. Encamê çi bû? Encamê îtîfaqa Edenê bû. Edene di vir de digihîje. Ve ê mesela gel rabû ser piya. Tiştî ku ku rejîma Be'sê bi serê xwe kir nizanî ku wisa bibe. Û tecrübeyê wê ji di dîrokê de tune bû. Yani ez vê vekirî bêjim.